ژیانەکە تژە نەخۆشی و ئاستەنگی هەر ji zarokî ve û li gel bîreweriyên malbateke welatparêz. Bi serhatên dagîrkerên Kurdistanê ev doz li ba Hecî Ebdilkerîm mezin kir. Li her ciyekî vê dunyayê bûye, kurdperweriya xwe li pêş her tiştî daniye. Yani biçûkanî teqrîben ez munadilkî Kurd bûm. Xircir û biçûkanî jî ez di cevata bavê xwe mezin bûm. Ew şiûr mer çê bû û te'de xelkê te'delmet kir gelkî. Ez çûm Gambiya, feqîrê Gambiya min dîtin. Ez mehkê li wir mam li Senîgal, li Gîniya, min Newruz li wir çêkir. Ez li Siûdiyê bûm, li ser hidûdê Yemenê. Min got Kurdî, got Kurd çine? Min got Kurd ya û Kurd berzanî. Berzanî. Ban mitkirin digoya berzanî. Dora pênc salan warê koçberiya Hecî bûye Almanya. Li vir jî ranewesta. û li koç û kolanan ji bo her bûyereke li Kurdistanê çêbû, serkêşê xwenîşandana bûye. Yani em hatin vêdekê divê li vir hema bi edafil îman xidmetkê bikin. Îca bê sekin li vêdekê me dengê milletê xwe, êşa milletê xwe me giyand hindirê matar çi tayara ji dewleta dat dinarîn hinka şerêmet kir li ber deriyê qonseliya li Amerîkî ê Fransî ê tiştê hizmet hat li saha. Di çalakiyên referanduma Kurdistanê de rola wî hebû. Lê paşî bûyerên 16 Oktoberê hema her roj li ber saziyeke Ewropî yan Almanî çalakî dikirin. Em milletê Kurd milletekin 45 milyonin Burkina Faso hevqeşkeyê, Cizrul Qamar hevqeşkeyê. Bûne dewlet em Kurd 6 milyonin em mehrûm ji ebsed hiqûqê xwe. Terha ciwan dêma gulî gomin gulavê nazelîn. Hecî helbest û hozanên niştîmanî jî dinivîse. Ez im ji gulê lê ji nazelîn gulê wek min dixwaze jîn. Fener bû roj veda bilbilê nav bagan dixwîn. Hemû xwezî û hêviyên wî Kurdistaneke serbixwe û azad e. Viyeme gu Kurdistan çêbibe û tişkî din min navê. Kurdistanekî çêbibe. Kurdistankê me çêbe hema rehlîk tanışa yani mişkile pir zor em hatine vêdikê heft salê me xweşî vir. Vir ji mir xweşî vêdikê nexweşiya me derziyê gidin me minêxanî jî bifireta. Bes welatê me geznan û zeytê lê bixim welatkî me Kurdistankê me hebe xwedê çêke em Kurdistankê digerin yem jî tê dibijîn wek xelkê. Nereye? Malbat û zaroyên Hecî Ebdilkerîm rêk û şopa wî digirin û her li gel wî û aniha jî bi tenê doza gelê xwe dikin. Rastî ev viriya bavê xwe meşîn ve got ev sozik me jê gotibû û ev jî berê karê xwe dikir û em milletê xwe bi tenê neherin li Kwêdekê bin kîya jî be em Kwêdekê bin divê em xidmeta milletê xwe de bin û bi rastî ez riya wî dimeşînim ew şîretê wî bû. Her çende rewşa wî ya tenduristî ne li bar e. Lê li gor derfetê Hecî têkilî û xebata xwe berdewam dike. Heta ku rojek di jiyana wî de mabe. Ka Mihemed Emîn, Kurdistan 24, Ratingen, Almanya. Siyaha. 23 sal 24 salê wana